Chef Tari satellite, I'm där kitten late night. Till the jam and big, got en vibe, but it feels so right. Sneakers la erde dikhen, argo bite dibbe hizen. Denge baz den avkolan, am bepillan dimmeschen. Tunne Kurdî akhvi Le çavên te hem tiş dibêjin Min tenê li te neherî Dem rawestî li wir dimînin Telefon li airplane mode Ji cîhanê em ji tof Nekarek tekst û stres Tenê chillin beat on top Li nav rodê kam tarî no face show Tu bi kenê min tê ez bêjim take it slow Li paşên drill di selêm û dame softe Tu bi styla xwe te yê te şevjin û vehote Min promise mezin nekir tu jî pir nepirsî Ev vibe bixwe baş bû nepêdî bû ku bêjî Du di esman de bilind Don li ser milê te Min gûr ev şev baş e Tu kenî li ser gotinê Em nizanin ka çi ye navê Maybe aşk, maybe game Lê de ma tilminî her tiş dibe same Bass kick dikse hard Lê dilinek soft ê Tu bi ew yek nerme restik di min de tê Late right, no destination Tenê random navigation Tu dibêjî continue Ez dibêjim good vibration Roja bê te şiyar bibin ev şevê bibe secret Em nepêdî caps ona post na internet Tu bi styla sade lê impact te mezin Wek versek bê autotune Das dikeve nav dilê Ey, ey, ey No drama, no lights, any real through the night Till the jamming enough, everything just feels alright سبتي am جه هفدور لترق دمنا ربي تركارك ووز دبيزم تبي رامنا وشاف ستريت